Çarşema we bi xêr bînerên Çarpel Medya. Piştî demekî dirêj 15 roj jî 15 rojên ku ji bo me gelekî xirab derbas bû em dîsa li vir bi hev re ne. Hûn dizanin mêvanê min ê caraha kesekî kesehetekî hem nivîskar hem rewşenbîr ku şahidê dîroka 50-60 saliyê hay nêzîk e. Samiyê Mele Ehmedê Namî ye. Em ê di vî bernama xwe de li ser tiştê ku dîtiye û tiştê ku şahid biye, şahidê wî biye û em ê li ser wan tişta û tiştê ku xwe jî kiriye, xwe jî tê de biye, em ê li ser wan tişta biaxivin û heta em bikarin belkî em bikaribin hinekî tişta ji tarîtiyê derxin rûniyê jî. Ku bînerê me bi hayê ji dîroka xwe yên 60 70 salî jê agahdar bin. Ez xwe dibêjim Samiyê Mele Ehmed Ehmedê Namî mamosteyê hêja tu bi xêr hatî. Em dizanin ku 15 roj berê niha car din em bi hev re bûn. Wê demê li ser rehmetiyê Mele Ehmedê Namî me li ser kurtê jiyana wî axivî bû. Anha jî em dixwazin li ser jiyana te ku ku 50-60 salê hay dawiyê ku tu di nav têkoşîna azadî û rizgariya Kurdistanê de te gelek karan kiriye, gelek kesên ku ku Kurd niha bi serê wan bi şanazî son dixwin te nas kiriye, bi wan re rabiye, bi wan re rûniştiye ji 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 heft saliya xwe heta dawiya ku tu ji wê derketî. Ez dibêjim ev qasa ji aliyê min ve nasîn bes e. Fermo ka tu ji me re çi dibêjî? Eger eger kêm mabûyî tu tiyê xwe xwe bidî nasîn, eger na em ê derbazê bernameyê bin. Xêratî cardin. Gelekî spas. Êvara we bi xêr, dîsa bêjim şev baş. Ez îro şad û bextewer im ku cara duwemîn ez beşdarî programa programa we bibim û em hêvîdar in ku em demekê xweş bi hev re derbas bikin û ez gelkê spasiya we dikim ku hinekê û ez bi bi paş de vegerandim berî te got 50-60 sal berê Ez bîranînê xwe û zarotiya xwe û ciwaniya xwe û kalbûna xwe tevê di vê programê de ez bibînim û ez temaşevan re karibim tiştekî nû tiştekî ji wa re pêşkêş bikim belkî sûde ji wa tişta re ji wa bîranîna re wa serpêhatiye re bê girtin. Gelek spas û kerem kir. Belê belê mamoste em hema ji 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 dayikbûna cenabê we li gundê Til Şeîrê heta niha Til Şeîra Aştiyê ez bawer dikim li wê bû yan e Belê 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 Til Şeîra Aşîta e Aşîtî em ji wê dest pê bikin. Belê. Ji ber ku piçûktiya te jî di nav dîrokê de û bi bi hestên kurdewarî tu mezin bûyî, em dixwazin ji wê dest pê bikin. Hem di mal de hem li derve. Belê. Ez navê min Samî ye. Ez kurê Mala Ehmedê Namî me û dayika me Letîfa Xelîl e. Di sala 1939 de li gundê Tilşeîra Aşîte û dikeve rojhilatê bajarê Qamişlo, Rojavayê Kurdistanê hatime dinyayê. Ez di nava malbateke bi kurdayetiyê navdar bû û ez bi şîrê dayikekê û bi kurdayetiya xwe ez hinekî hatime hejandin û hatime bîranîn. Dema ku ez bîrewer bûm, min du tişt bi dîwarê oda me yê rûniştinê ve li gundê Tirşeîrê min du tişt didîtin. Du wêne bi dîwarê xênî ve daleqandî bûn. Berî her tiştî min nizanîbû ew wêne ê kê ne. Lê li gor ku bavê min ji me re digot, her du wêne yek jê ê Şehîdê Nemir Qazî Mihemed e, Serokê Cemhûriya Rojhilatê Kurdistanê Mehabadê û wêneyê di duwa. Ê Seydayê Mala Mistefayê Berzanî ye. Me dest bi xwendina seretayî kir li gundê Tirşeîrê her pênc sefê pêşî min li wê derê domand û min bi dawî anî. Bi xwendina xwe yî dibistanê re bavê min ez rê dikirim cem seydayê gund. Seydayê gundî Hafiz Quran digotê de zarokê gund hînî xwendina Quranê dikirin. Seydayê me jî kê navî wî Seydayê Ehmoyê Xwarzî bû. Mirovekî ji Cizîra Bota bû, ji her du çave kor bû, lê hafiz Quran bû. Quran tev ji ber bû û mewlû û nûbihara biçûkan ya Seydayê Mala Ehmedê Xanî jî kê ji ber hebû. Li ber destê Seydayê Ehmoyê Xwarzê me Qur'ana pîroz bi dawî xitim kir, bi dawî anî û nûbihara biçûkan ji ber kir. Bi tevayî nûbihar ji dest pê rûpelê pêşî heta rûpelê tarî min tev ji ber kir. Xwendina xwe li tir şeîrê min got heta sefê pênciyan bi dawî anî. Piştî wêna sala 52 ku em hatine bajarê Qamişlo li wê derê me xwendina nav navîn û ya bekalorya min li wir bi dawî anî. Di dema xwendina bekalorya de partî hate girtin. Partiya Demokrata Kurd li Sûriye serokê partiyê Doktor Nureddîn Zaza heta Mamoste pêşî pêşiya ku em werine wê di wî navbeynî de. Ez ê ewlo bi kurtayî. Axir em belê em ê werine ser partî û girtina te û tiştê wisa. Ez dixwazim bes tiştekî biçûk bêjim. Belê. Me bekalorya me em di zîndanê zîndanê de bûn. Pirtûkê xwendinê me di zîndanê de xwendin û me şehada bekalorya di hundirwê zîndanê de piştî got em mistand eva hana. Min dixwest ku vêna tenê bêjim. Baş e. Ji ber ku ez kurek bi tenê bûm. Ji Mala Ehmedê Namî re pênc xwîşkê me hebûn û ez kurê bi tenê bûm. Xwîşkê min jî kê Firyal bû, Gulperî bû, Cîhan, Mizgîn û Perwîn. Ji ber ku ez tevî ê kur di nav pênc qîzika de nav pênc keça de hinekî bi dilovanî ez xwedî bûm. Belê. Hê xwend xwendina me serete de hê em ciwan bûn, xort bûn. Partiya Komûnîst di herêmê de gelekî şaxê xwe bela kiribûn û li gundê me Til Şeîrê hat bi navûdeng bû di meseleyê siyasî de û rewşenbîrî de ji ber ku Dibistana feqiha li Hicrika feqiha ku li Tişeîrê hate avakirin wek roniyekê bû ji xwendinê re û ji zanebûnê re. Paşî dibistanê fermî gove bûn hîna xweştir dibû û hîna zanatir bêhtir dibû. Paşî vekirina dibistana keça weke ku cara dî me gotî ev tiştê hene hiştibû ku Tilşeîr bibê ciyê zanebûn û û mesailê siyasî tê de gelekî geş bûbûn. Wek min got Partiya Komûnîst hebû. Gelek gundiyê te, gundiyê me, gundiyê Teşeîrê, gundiyê herêmê endamê Partiya Komûnîst bûn. Lê wek ciwanan, weke xortê, weke ciwanan civatek hatibû avakirin di Sûriya timamî de civata aştîxwazên cîhanê li Sûriya. Belê. Beşek xeleka gundê Tirşeîrê Li gund ya vê civatê civata aştiya civata aşîtiya cîhanê li Sûriye xwendevanên dibistanê û hin xortên din em bûne endam di wê civatê de. Berpirsiyarê cevê civatê jî xortekî gundê Tirşeîrê bû navîna Remoyê Şêxoyê Ferha bû. Vê talî bû bû endamekî Komîta Navendiya Partiya Komûnîsta Sûriye. Di wê civînê civatê de her û her got me me helbestê Kurdî tê de dixwendin. Ê ba ê Ehmed Namî û ê Cegerxwîn me tê de dixwendin û me em perwerde dikirin ser sosyalistê welatê sosyalist, welatên komûnîst û vê tiştê hene em ben. Mamoste pêşiyayê we we Kurdî li ku yanî xwendin û nivîsandina Kurdî li ku hîn bû? Na na nexwendin bû bi tenê em endamên civatê bûn. Na na xwendin û nivîsandina Kurdî bû lê lê cema ku me civîn çê dikirin. Dihatin ji me re dixwendin ser mesela ser ser sosyalîsta, ser komûnîsta ji me re digotin lê di nav de jî kêma car me helbestê Ehmed Namî û Cigerxwîn ji kêma digotin. Ji ber ku em tev Kurd bûn û berpirsyarê me jî kê ew xor ew berpirsyarê me jî kê Kurd bû û ji xelkê gund bû. Piştî wê ne em gum hatine bajarê Qamişlo Komûnîsta xwestin ku me bibine endam di Partiya Komûnîst de. Êdî me çend hevalan me hevdû dît, me got ma vada em bixwazin karekê û xebatekê ji miletê xwe re bikin, çima em tiştekî serbixwe çênakin, weke civatekê em ji xwe re çênakin. Êdî me çend hevala Mihemedê Mala Ehmedê Tûj Ew mamosta bû. Lê ev her sêkê ê me yî mayî em em xwendevan bûn. Mihemedê Mala Ehmedê Tûj, Samiyê Mala Ehmedê Namî, Evdilezîzê Eliyê Evdê, Derwêşê Mala Silêman me her çara biryar da ku em civatekê ava bikin. Ji ve her çara em sisê jê zarwê mala bûn û yek jê kurê axa bû. Me civatek ava kir navê civatê Civata Yekîtiya Xortên Dîmokratên Kurd li Sûriya. Di sala 1954 de civat hate avakirin. Berpirsyarê civatê ev em her çar heb bûn. Me xebat kir, me gelekî kar kir tê de. Ji ber ku hingî çapxane nebû, kompûter nebû, nivîsandinê me jî kê tev bi desta bûn. Eke me me naverokê tiştina me xwestmane binivîsî me bi destê xwe dinivîsî û me li hevala bela dikir. Bi rastî ne got pes neke, hevalê me roj bi roj zêde dibûn lê bêhtirê wana li herêma Rojhilatê Qamişlo heta digiha herêma Dêrikê. Ma civat me meşand bi wî şiklî hene heta sala 1957. Sala 1957 dema Partiya Demokrata Kurdistanê li Sûriye hate avakirin, navê wê Partiya Demokrata Kurdistanê bû, li Sûriye hate avakirin. Paşî piştî wê ne navê wê bû Partiya Demokratê Kurd li Sûriye. Roj carekê Doktor Nûredîn Zaza û Mam Celal Talbanî hatine Qamişlo. Xwestin me bihîstibûn ku civata xorta heye û xebata me zanîbûn çi ye. Êdî bi me re rûniştin got va partî ava bûye û em naxwazin ku gelek partî di hundir wê welat de çêbibe. Em dibînin ku hûn bikaribin yan hûn bixwazin hûn tevlî partiyê bibin wê hê baştir be. Êdî me endamê civatê me hev dû berpirsyarê civatê me her çara me biryar da ku em bibine beşek ji Partiya Demokratê Kurd li Sûriye. Êdî roja em hatin dîsa bi Doktor Nûredîn Zaza û Mam Celal Talîbanî li mala Doktor Ehmed Nafiz li wê derê bûn, mêvanî wî nabûn. Li wê derê êdî me biryar dar û em bûne beşek ji partiyê û me kar û xebata xwe di hundirê wê partiyê de berdewam kir. Belê. Mamoste em car de nenekî paş ve biçin. Dikirim ki. Yani ciwaniya xwe de em bêjin de 12 salî tu çû mekteba Kurdî mekteba ku cenabê rehmetiyê bavê te vekiribû tu li wê dersa Kurdî hîn bûyî xwendina Kurdî hîn bûyî û nivîsandina Kurdî hîn bûyî û bi te re jî çend kesê din jî hebûne. Yani ev ev tradisyon li roj li binê xetê ku ez dibêjim binê xetê hinek kes dibêjin Rojavayê Kurdistanê. Belê. Di demî de tradisyonekî nû bû tradisyonekî nû bû ku dibistanê Kurdî taybet dibistanê Kurdî vekin Kurdî bixwînin û Kurdî perwerde bibin. Yek jê jî yek ji wan şagirta jî cenabê te bû. Dikarî hinek behsa wan dibistan û paşê tu xwe jî mamostetî kir di wan dibistana de. Belê. Dikarî hinek behsa wan bikî û taybet zarokê ku dihatin zarokê kî bûn. Belê. Belê. Me li cem me mişter gotiye cem Seydayê hemû em hînî xwendina Qur'anê bûn me Qur'an ji ber kir û piştî me me nûbihara biçûkan me ew jî kêm ji ber kiribû. Dema bavê me dibistana fermî di dibistana fermî de di odekê ji wa odên dibistanê de dibistana hîn fêrkirina zimanê Kurdî vekir. Mamostê wê na jî kê Ehmed Namî bû. Xwendevanên dibistanê xort bûn, ciwan bûn, kalemêr bûn, xwendevanên dibistanê bûn û gelek kesê dîtir ew xwendevanên dibistanê bûn. Namî di oda dersdanê de em hînî xwendin û nivîsana kurdî dikirin. Di berî wê jî kê bavê min destpêkê de ez hînî nivîsandin nivîsana kurdî dikirim. Paşî ku dibistana fêrkirina zimanê kurdî de ez bêhtir pêş ketim û bêhtir zimanê min jî ke xurtir bû heta demek giha pileyekê ku min karîbû hevalên xwe ê di temenê min de min ew jî hînî xwendin û nivîsana kurdî dikirin. Mamosta xwendevanên dibistanê ne te ji ber ku gundê Tirşeîrê gundekî hejmara xwe mezin bû. Du zêdeyî 200 250 malî di gund de hebûn. Bêhtirê wa Kurd bûn. Serê bêhtirê wa Kurd bûn. Lê mal çend malê Siryanî ê Xristiyana ê Filaha hebûn û çend malê Cihûa hebûn. Di dibistana ya hînkirina zimanê Kurdî de ku namî mamostê wê wina bû çend xwendevanên Siryanî hebûn. Yek ji wa jî kê kalemêr bûn weke Lebîb Xûrî navî wîna Lebîb Xûrî bû, Lehdoyê Melkê Qero, Hanûnê Gewriyê çendek ev bûn xwendevanê wêne. Paşî çend xwendevanên cihû jî hebûn. Sê bira bûn. Yek ji wa Barûx bû. Barûxê Silêmankê Cihû, Ûsivê Silêmankê Cihû û Ûsivê Silêmankê Cihû. Sê xortê cihû jî hebûn. Wajikê bi germî û bi dilxweşî xwe hînî xwendin û nivîsaniya kurdî dikirin. Heta gelek cara carna em di nava sikakê gund re em diçûn me helbestê Ehmed Namî û Cegerxwîn jî tê digotin. Dibistan bi vî rengî hana heta demekê pişe dibistan hate girtin. Mamoste tu li gel bavê xwe tevlê dîwanên ew ew kesayetiyên Kurdên ku doza Kurdistaniyê dikirin. Belê. Tu tu hema bêje hema bêje di hemî civîna da ya jî di hemî kombûna dîwana da li gel bavê xwe bi wan re hazir bûyî. Belê. Di wan dîwana da rojekî cara ewilê ya jî cara çenda ye nizanim li mala Hesen Haco ku hûn li wê civiyane ew li wê civiyane hûn jî çûne beşdarê wê bûne. Belê. Li wê rehmetiyê bavê te ji ji wan re gotiye kurê min Samî helbesta rind dixwîne. Belê. û ewana jî ji te re gotine derkev bixwîne te jî xwendiye û Belê. Helbesta ku te xwendiye jî ê ê Qedrî Can bûye. Bi kerema xwe tu dikarî çend punkt ji wan ji wî helbestî ji me re be bi eşqa bi eşqa bi eşqa wê çaxê û bi kelecana wê çaxê bixwînî. Belê. Weke mişter gotî ji ber ku ez kurê bi tenê bûm ez gelekî cem bavê xwe her kes delalî ye lê ez bêhtir delalî bûm êdî bavê min dixwest ku min bi xwe re bibe çi civîn çi civat ne timam lê gelek cara ku civat û civînê kurdayetiyê çê dibûn bavê min ez bi xwe re dibirime wana dixwest hinekî çavê min li kurdayetiyê vebê pişekê hinekî ceger min re çê bibê ew tirs û ewna êdî sawîr ji min re çê nebin di civat civata de. Carekê civînek li Tirbespiyê çêbû, li mala Haco Axa. Taban îngê Haco Axa çûbû re bir dilovaniya Xwedê, lê zaroyê mala Haco, Hesen Axa ewna tev de hazir bûn. Civîn li oda mala Haco di beş bûn. Odek jê ya mêvana bû, tey weke bê koşka mêvana bû. Xelkê gund û mêvan tê de rûniştin. Odeke dî hebû tenê ji bo mêvanên yan ji bo civîna bû. Civîn di wê odê de xilas hat ka ser çi bû ser çi warî bûm bi dawî hat paşî bi tevayî hatine oda mêvana ode jî kê ji mêvana û ji xelkê gund dagirtî bû. Em civînê ez rûniştî ez navbeyna Celadet Beg û Hesenê Haco de rûniştî bûm. Mîr Celadet berê xwe da min gote min got birazî tu zanê bi Kurdî bixwînê û binivîsê. Wala bavê min lê vegerand min got belê apo. Eyn wilo min got min got belê apo. Êdî bavê min jê re got got. Got ne tenê Samî zanê bixwînê binivîsê. Samî helbesta ji helbest ji ber kirine. Got helbesta ze min got erê walla got eger tu bixwe bavê min jê re got eger tu bixwazê karê helbestekê bixwînê ya Qedrîcan bixwînê bi navê Berzanî. Wala mîr û civanek û Hesen kesê rûniştî gelkê kêfxweş bûn. Êdî maseke biçûk di nîvê odê de ji min re dayîn nava odê de ji min re. Ez hilkişiyame ser masê û min dest pê kir me ew helbesta xwend û edê got bê Berzanî Berzanî kî vî navî nizanî her kesî bihîst her kesî dît di rojhilat de di rojhilata navîn kî dike ceng kî dike xebat Xeyrî vî qehremanî Berzanî Berzanî. Ordû ordû şikandin, hezar çember qetandin, mîna birûsk û ewran, diçirise, dide deng, diçe bakurê Kurda, dide ser dilê Tirkan. Gava min got dide ser dilê Tirkan, min piyê xwe li masê xist. Badê min piyê xwe li masê xist, Mîr Celadet rabû ser piya û ji min re li çepka xistin civatê tevî Mîr raşt ez himbêz kirim, ez maçî kirim û ez dîsa anîm neqeba xwe û Hesen Axa de rûnandim û ez bi rastî ez gelkî kêfxweş bûm. Civatek wilo û Mîr Celadet û ew kesê rûniştî tev de wilo ji min razî bin û ez êdî bû serbilindayî jî ji min re. Belê, êdî êdî piştî tu diçûyî ku te wî helbestî dixwenda. Êdî ma ne tenê me helbest helbest gelkî dirêj e yanî serê wê heta min ê gelek ciha de ji min dihate xwestin digo ka bera Samî helbesta Berzanî bixwînê. Êdî min jî çavê min lê vebû bûn ez jî ew tirs ser min hatibû hêlanîn û min jî ez jî ji namile ve dihat mêde êdî. Belê piştî piştî ku ew civaka ku cenabê te gavek berê behsa wî kirin ku hûn çar heval we civaka xwe çêkir û Mam Celal û doktor hatin bawe hatin û ji bo we teklîf kirin ku hûn bibin endamê Partiya Demokrata Kurdistan ku paşê bû Kurd li Sûriyê dikarî di nav partiyê de karê we ciwana çi bû we çi dikir? Dema partî hate avakirin êdî komîte komîtê herêma çêbûn. Lê komîtê herêma ne tenê yanî ya xwe yanî ne komî ne xwendevan ne beşek bûn yan jî ki karker û cotkar beşek bûn na. Lê komîtê herêman Xwendevan hebûn, karkerê karker hebûn, mamosta hebûn lê ewa karê partîtiyê dimeşan karê partîtiyê dimeşandin. Vî rengê hena bû. Me jî kê partî jî kê gelekî wek rêza partiya komûnîst dimeşandin. Yani ne komûnîst bûn lê teşkîlatê wêna ê di hundirûyê herêma de yan bi tevayî yanî bêje li ser pileya Partiya Komûnîst bû û bi vî şikilê hena ma karê xwe dewam dikir. Belê piştê piştê demekî ji hatine girtin û tu jî hatî girtin. Di sala 1959 de hingî Sûriya û Misir bûbû yek dewlet. Bi navê Serokê wê jikê Cemal Abdulnasir bû. Wê Sûriya bûbû beşek û Misir bûbû beşek. Dema Abdulnasir de dema Yekîtiya Misirê Sûriya de partiyê siyasî qedexe kirin hundir wê Sûriya timamî de. Lê komünîsta xwe neheland. Komünîst mane ser Me jî piştgiriya piştgirtiya komünîsta partiyê piştgirtiya komünîsta digirt. Êdî ji ber vêne endamê partiyê hatin girtin. Endamê partiyê ji serokê partiyê Doktor Nureddîn Zaza heta endamê komîtê navendî jî hatin girtin. Ez jî yek ji wan kesa bûm. Dor 80 82 insan ew endamê partiyê em birine bajarê Helebê. Em li Qamişlo hatin girtin. Em birine girtiyê ku hatin ji Dêrikê, Tirbespiyê, Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê. Kobanê, ji Kurdaxê, Kurdaxê çiyayê Kurda yanî Efrînê û ji Şamê tevî em li Helebê civandin. Piştî 15 roja piştî dan û piştî 15 roja hijmarek mezin ji hevala hate berdan tenê em 32 heb man. Serokê partiyê û man heta berpirsiyarên komîtê herêman bi carekê em birine bajarê Şamê û li wê derê em birine zîndana leşkerî ya Samê bi navê zîndana Mezê. Û li wê derê li ber dadgeha leşkeriya bilind ya Sûriyê em hatine dadekirin. Serokê partiyê ji kê de yekî cenarakî cenarakî navîna Derwîş Zûnî bû. Li ber wî na em hatine hatine dadekirin û em hatine hukmkirin. Piştre hukmê dijwar bûn. Sekreterê partiyê û komîta navendî bi biryara darvekirinê ji war hatibû. Hukmê wêna êgo daxwaz kiribû hukmê ême ê herêma berpirsyarê herêma 20 sal zîndan ji me re hatibû xwestin. Lê çima em wilo neman? Ji ber ku hingî Mala Mistefayê Berzanî ji Yekîtiya Sovyeta hatibû Iraqê. Serokê Iraqê Ebdulkerîm Qasim bû. Têkiliyê Kurda û Mela Mistefayê Berzaniyê nemir bi Ebdulkerîm Qasim re pir xweş bû. Partî ji kê ciyekî xwe baş Partiya Kurdistana Iraqê ciyekî xwe baş di hundirwê hikûmeta Iraqê de girtibû. Êdî Seydayê Mela Mistefa xwest ji Ebdulkerîm Qasim ku karibê tiştekî bike va vî hukmê dijwar li ser Kurdê va va girtiyê Kurda rakê. Êdî balyozxana Iraqê li Qahîra têkilî bi hikûmeta Iraqê re kirin. Êdî Cemal Ebdulnasir emir da hikûmeta Şamê got êdî hukm li ser me gelekî sivik kirin. Êdî em herkê hinek salekê hinek man bi heyva mane zîndanê de paşî em tev de hatine berdan. Lê girtin berdewam kir, îşkence berdewam kir û tadakî mezin mezin gelekî li ser Kurda hate kirin û heta roja talî jî kê bû şikilê berdewam kir. Belê mamoste. Mamoste vê demê tiştekî tenê ez dixwazim bêjim. Çima min ev pirtûka xwe nivîsiye? Belê fermo. Mala Ehmedê Namî dibêje we dema ku agirê sînema Amûdê çêbû. Belê. Ez bi xwe wilo li xwe li xwe vegeriyam. Min got gelek bûyer û serpêhatî di welatê me de çêbûne. Ê xweş û ê nexweş û ê dilêş. Gelek ji wana ji wa serpêhatiya wa bûyera nehatine nivîsandin, mixabin, winda bûn û bê ser û şop çûn. Êdî min got eger ez vê bûyera agirê sînema Amûdê nenivîsim, bêgoman ew jî weke serpêhatiyê berê wê herê winda bibê bê ser û şop herê. Êdî min biryar da û min pirtûk nivîsî. Min jî xwe sparte vê gotina Mela Ehmedê Namî. Min got ev serpêhatî û bîranînê ku ê Mela Ehmedê Namî bûn û got pirê wan ji ke ez jî beşdar bûm di wan bîranîna û serpêhatiya de yan ji ke min ji rastgoyan bihîstine eger ez nenivîsim bêgoman ew ji ke wê winda bibin û bê ser û şop herin. Êdî min biryar da ku vê pirtûka xwe ez binivîsim û pirtûk jî min kir bi navê Gulzara Mela Ehmedê Namî. Da ku ez diyarî wî bikim belkî karibê di goristanê de bi aramî raze. Pirtûk min dest pê kir min nivîsî û îsa sala 2020 de li Stockholmê li çapxane APEKê hate çapkirin. Min pirtûka xwe min diyarî çend kesa kiriye bi kurtiya. Belê, belê. Diyarî ji bo Mîrê Pênûsa Kurdî Mîr Celadet Alî Bedirxan. Hevalê Namî Helbestvan Cegerxwîn. Zarokên Namî Firyal Gulperî, Cîhan, Mizgîn, Perwîn. Neviyên Namî, Bengîn, Gurgîn, Nîgar, Hetaw, Ciwan û Ferhad. Ev diyariya min ji va kesê hene re bû. Ez dixwazim hinekî bes bixwe hinekî ewilo bi kurtî divê vê ji te re bixwînim. Pirtûk bi nivîs, bûyer, serpêhatî, ked û xebata welatparêzên Kurd û çalakiyên tevgera Kurdî hatiye xemilandin û bi tevayî min ji bîranîn û nivîsandinên bavê xwe Mela Ehmedê Namî bihîstine û xwendine. Çiko ez bi xwe bi hijmarek ji wan re jiyame û hîna baş têne bîra min û yên din ji ji rastgoyên bawerpê bihîstine. Belkî dirêj bikim wext neşê. Na na birê em em ew dikin lê yani em ew pirtûk li wê ye her kesekî ku bixwaze dikare ji APK'ê ya jî ji ciyê ku tê firotin tê belakirin dikare ji wê bistîne û ez hêvî dikim ku xelk yanî xwendevanên Kurd ya jî ê ku ê ku bi dîrokê re mijûlin ê ku bi serpêhatiyê Kurdistanê ve mijûlin ê ku li ser şexsiyetên ku ku di dîrokê de navê wan heye dengê wan heye demekî mora xwe li ser siyaseta azadî û rizgariya Kurdistanê dane ku dixwazin hîn bibin elbet dikarin vî pirtûkî bigirin û bixwînin min xwe min xwe sê car xwendiye. Sax bê baş gelek spas. Min xwe sê car xwendiye û ez dibêjim mala te ava ku ku te vî pirtûkî nivîsandiye û ez bi xwe li gelek tiştan agahdar bûm wextê ku min xwend. Ji bo wî jî gelek nav hene li pêşiya min. Ez dikarim ji cenabê te jî bipirsim bêjim li ser wan nava yeko yeko çi bîrewerî bi te re hebe. Baş e bes hema hinekî em ez vêna bibêjim. Lê tiştekî din e. Ez mafê hineka naxwazim mafê kesekî winda bikim hem ez ê vêna tenê bêjim bi kurtî weşanxana APK'ê ew wêna çap kiriye. Belê. Elî Çîftçî mala wî ava. Navê pirtûkê Gulzara Mela Ehmedê Namî ye. Nivîskarê wê Samiyê Mela Ehmedê Namî ye. Lêhûrbûna ziman lêhûrbûna ziman Remzî Kerîm. Belê. Mîzanpaş Brahîm Brahîm. Belê. Qap Aras Zibêr Hesen. Bi rastî min nikarîbû ez ça bikim lê bi arîkariya got ne ji wa bene belkî min nikarîbû ew bi arîkariya Komelaya Ramyariya Swêdî ya Kurdî 12 Avdar vêce Svenska Kurdiska Ez belkî Swêdî nav qasî Îdil Forning 12 Mars çapa yekemîn 2020. Mala wan tebe ava. Xêra va kesê hene ji kê ev pirtûka hene. Xwedê Xwedê xêra wan qebûl bike. Xwedê xêra wan qebûl bike. Mala wan ava wana tiştekî giring kirine ji bo ji bo ew kê. Mamoste di pirtûkê da yani li ba me li aliyê Bakurê Kurdistanê Belê. Behsa Seyîda tê kirin. Wextê ku dibêjin Seyîd, hinek malbat dibêjin em Seyîd in û xwe digihîjîne heta Mihemed Pêxember. Yani dixwazin bêjin em ji wî ew kîne û di pirtûka we de jî tê gotin ku Seyîd ne ew in. Tiştekî din dibêje, dikarî behsa Seyîda bikî, Seyîd kî ne? Belê. Tu ji tu ji Seyîda bipirsî, Seyîd bi car Seyîd wilo dibêjin, dibê em ji Nevî Çirçirk ne hûn zanin Nevî Çirçirk em Nevî Çirçirkê Zênil Abidînê kurê Elî bin Ebî Talib in. Lê ez li gelek ciha agadar bûm û ez nekim lêkolîn li ser çêkiriye Zênil Abidînê Eliyê kurê Eliyê bin Ebî Talib mirî Kurdûnde miriye. Ketûm ketûm e yanî. Kurdûnde yanî bê bê zaro. Erê em dibêjin ketûm yanî bê bê ew ke. Em dê Kurdûnde. Dibêjin Zênil Abidîn Kurdûndû miriye piştî wî kes nemaye. Ê baş e madem Kurdûnde bûye vê çawa em ê Seyîd wê bêjin wela em kurê Zênil Abidîn. Xwe Seyîd dibeşin. Seyîdê Kerboz hene û Seyîdê Bêcirmanî ne. Belê. Seyîdê Kerboz dibêje şêxê wa yanî şêxê wa mezinê wa ne her û her siwarê kerekî boz bû. Tedî berê trembêl nebûn çûn hatin tenê swarî bû. Siwarê kerê boz bû. Edê dema Mamoste li ba me jê re dibêjin kerê Şamê. Ha ê deve hûn çêtir zanin. Vê carê ew seyid bû seydê Kerboz û seydê Kerboz bû. Seydê Bêcirmanî dibêje di dema dewleta İmparatoriya Osmanî de ew kesê got digot ez seyidin cirum ji ser wara kirin. Te cirum yanî mafek ji xelkê distandin digot ana seriya. Ji xelkê distan ana seriya ewana nediketine ber wêne ew efû kiribûn. Vê cê digo seyîdê bêcirm, cirm ser wana nîne, gunehkarî ser wana nîne û bi wî şikilî ew meşandin. Lê tê gotin di dema Ebasiya de, dema Harûn Reşîd wana de bara bermekî bermekî Kurd in. Belê. Bermekî dewrek dewreke wayî mezin di İmparatoriya Ebasiya de hebû. Yanî İmparatoriya Osmanî ser milê wana mezin bûbû. Carekê dibêje li Bermekê hatine wezîrê. Serokê wezîra jî kê Bermekî bû. Dibêje li we hatine xezebê û firmana Bermekî ra kirin hijmareke mezin çi kesê berpirsiyar bûn, çi kesê mezinayî bû ew nabû tev de kuştin. Ê goman ji tirsê kuştinê dibê bi serê çiya ketin. Bi serê çiya ketin xwe ji ber xwe parastin ji kuştinê parastin. Li wê derê wê bi çi awayî karibin jiyana xwe berdewam bikin êdî bi rengê derwêşa bi derengê sofîtiyê li wa çiya û li wa gunda bela bûn gotin gola seyîdin em seyîdin û derwêşê û hengî wî demanîjkê li li erbana dixistin û salawat digotin pêxemberî digotin zam çawa êdî dibê tê gotin ha tê gotin vê ser ser bextê ê got dibêje jî kê dibêje seyîd paşmayê bermekiyana. Lê tarîjikê ser bextê wa bê nizanim wê cerê ka Belê. Belê ew çi em werin em werin ser wextê me deh deqê me maye heta heft deqê me maye ew kesên ku te nas kir bêjin Celadet Bedirxan, Haco Axa, Eliyê Ûnis, Mela Eliyê Topiz, Ebdê Telo, Mehme Eliyê Şêxmûs, Doktor Nûredîn Zaza. Tu tu yanî gelek hê navê din jî hene. Ez dikarim bêjim ku di nav pirtûka te de jî li ser wana hinekî tişta hatine nivîsandin. Bi wana re serboriyê te qey tiştê ku di bîra te de ne hene. Belê. Yani bi taybet. Mesela tu zav behsa Doktor Nureddin Zaza dikî. Belê. Yani yani hemiya behsa wan dikî lê lê bi taybetî evana kesên ku niha navê min wan xwend ew ê te bi wan re serboriyê te çan hene ya tune ne ya jî. Doktor Ahmed Nafiz û birayê wî Doktor Nureddin Zaza dema hatine yani penaber bûn hatine Sûrî demeke li Helebê man paşê hatine çûne Şamê û ji Şamê Doktor Nafiz ji ber ku textor bû bijîşk bû hate Endîwerê. Endîwerê hingî bajarokekî biçûçk bû. Doktor Nureddîn Zaza jî kê pê re hatine Endîwerê. Dema bavê min bihîst got Doktor Nureddîn Zaza Doktor Ahmed Nafiz û birayê wî Doktor Nureddîn Zaza tema Doktor hingî Nureddîn ne doktor bû. Li Endîwerê ne bavê min çû ji bo yê bi xêrhatinê bi dêwana. Hevdû li wê derê nas kirin. Hevaltîk nava de çêbû. Piştî ku Doktor Nafiz hate bajarê Qamişlo û klînîka xwe ya bijîşkiyê li Qamişlo vekir, bêhtir têkiliyê bavê min bware çêbûn bi Doktor Ehmed Nafiz re û bi Nûredîn re. Paşê em bûne kirîvê hevdû, kirîvê hevî xwînê. Ber ku bi kurmancî dibêje ez di dawa Doktor Nûredîn de sinet kirim. De em bûne kirîvê hevî xwînê û paşî mesela Kurdîtiyê got Doktor Ehmed Nafiz serokê yanî berpirsiyarê hemû civat û rêxistinê Kurdî bûn ê ku di Rojava de çêbûbûn. Ya civata xwêbûnê, civata azadiyê û yekîtiya Kurda, civata Nadiya Ciwan Kurd li Amûdê dua hemû de Doktor Nafiz hey berpirsiyar bû, her serok bû, êdî bêhtir têkiliyê bavê min bare çêbûn û hevaltiyê û dostanî û biratiyeke gelekî xurt bi Doktor Ehmed Nafiz û bavê min re û bi wê jî kê bi Doktor Nureddîn Zaza re çêbû heta roja talî. Haco Axa û bavê min Taban Haco Axa wadê ku hat dest pê kir gelekî hate li Tirbespiyê pêşiyê rûnişt paşî ji wê derê min got hikûmeta Tirkiye ji hikûmeta Fransa xwest biko Fransa hê hingî mandêtê Sûriya bûn xwestin ku penaberê Kurd ê ku ji Bakurê Kurdistanê hatine Rojava çênabe ku nêzîkî sînorê ew bênî sînorê Tirkiye rûnin êdî mecbûr Haco Axa çû li Hişyar. Têkiliyê bavê min bi Haco Axa re û malbata Haco re çêbûbû heta roja dawî. Heta di bîranîna Haco Axa de bavê min helbesteke dirêj çêkiriye gotiye di bîranîna Haco Axa de nivîsiye. Belê. Abdurrahman Axayê Eliyê Ûnis. Belê. Ew ê qewm digot ji ware digotin qewmê çiya 12 sala li çiyayê Sasûnê şerê hikûmeta Tirkiye kirin. Piştî ku şore şoreşa wana têk çû mala Eliyê Ûnis bi carekê re binxet bûn û hat Mihemed Abdurrahmanê Eliyê Ûnis navdarê wa bû, xuyayiyê wa bû, mezinê wana bû, li gundê Maşoqê rûnişt, lê dîsa jî têkiliyê bavê Mela Ehmedê Namî û bi wê têkiliyê têkiliyê min jî kê bi wa re çêdibûn, bi wa malbata re. Tenê min Haco Axa nedî, lê zarwê Haco Axa Hesen Axa, Cemîl, Mihemed Şerîf, Ûsiv, Çeçan ewna û zarwê wana heta roja terîşkê em dost û heval û naskiriya hevdû bûn. Belê. Ez niha ji em wextê me kima dibe ku hinek pirs hebin. Ez ji hevalê rejiyê pirsim ka pirs hene ya tune ne. Bira ji me re binivîsînin. Em ê tişkî kurtayî dema ku bavê em hate bêje heta tu bêje heta ku pirs tên mamoste bêje. Dema bi malîtiyê em hatine Qamişlo bavê min têkiliyê wî ne ne tenê bi Kurda re bêhtir çêbû. Bi bi Siryaniya re, Ermenî, Kildanî ê bajêr têkiliyê wan e gelekî, dostanîke gelekî çêbû heta bi wê sedemê ji ber ku ez ji wezîfê piştî ku em ji zîndanê derketin min nema karîbû ez bibime karmend li cem hikûmetê. Êdî bavê min bi têkiliyê xwe Ez bûme mam ez heft sala me mamostê medresa Kildanî ye. Kildanî Katolîk in Qamişlo û xwîşka min Gulperî bû mamoste dibistana Ermenî ye heft sala mamostê zimanê Erebî bû. Têkiliyê têkiliyê bavê min bi bi cihûê Qamişlo re çêbû. Ez ê vê çîrokek bi gelkî kir bi kurtayî bêjim. Mamoste wextê me nema pirsekî heye ku bersiva wî bidin paşê de biz birnewkê te. Divê hevalekî me heye yani dostek min e Serhat Bapîr bi xwe jî wêne çêdike resma çêdike. Belê. Pirsa wî dibêje di bernama we pêşiya niha da di cara dinê ji me re got ku helbesta Sirûda Birayên Delal Mela Ehmedê Namî nivîsiye. Gelo muzîka vê sirûdê ciwanan kê çêkiriye? Fêm nekir. Divê ew sirûda ku ku me behsa wî kiribû di bernama me pêşî de Belê, belê. Ew sirûda ku şivan bi xwe Strandiye. Strandiye. Divê muzîka wî kî çêkiribû? Aha. Zanê birayên delal aw bavê me waldê ku helbestê xwe çêdikirin gelek ji wan awaz jî kê jê re çêdikirin. Awazê birayên delal ya bavê min bû. Lê şivan bi awakî dîtir strandiye. Lê niha anha bi dengê namî ew helbest û bi awazî wî ne min tomar kiriye û li cem min heye. İnşallah rojekê em ê. Ji me re bişeyne em ê bibînin. Erê û ez ê kêfxweş bim. Ez ê ji te re ez ê ji te re rêkim. Baş e mamoste. Gotinê xwe dawiyê ege hebe ji me re bêje. Yanî tiştik nema. Na. Bername me temam dibe. Gotinê xwe dawî belê. Ê de baş. Ê de baş. Fermo fermo gotinê xwe dawî bike mamoste. Ha bi Xwedê de bavê min tiştekî wî li cem hebû wek heviya olî. Yanî xwest ji ber ku mala bû xwest ku ew ew nakokiyên di neqeba olan de neqeba misilmana û filaha û ciwa de rabî gelek kar û xebat dikir xelkê digotin ku xwarina filaha nayê xwarin roja cejnê filaha bavê min xwendevanê gund xortê hevalê xwe xwendevanên dibistana kurdî bi xwe re dibinin û li malê Siryaniya digeran û li mala we xwarin dixwarin. Tenê ji bo yê Sofiya û malan re bide zanîn ku xwarina wan ne heram e. Gundiyê me ne, wek me ne, em bi hev re dijîn, em birayê hevdû ne. Yanî li Qamişlo cihûwa koleşîn çêdikirin. Dibêjinê cejna Xufranê. Ew di wê cejnê de divî bû her maleke cihû li ser banê xaniyê xwe kolekê çêbike ji çuqliyê darê biya. Ji ber ku bexçeyê Mala Ehmedê Namî hebû, muxtarê gund, muxtarê cihû li Qamişlo navî wî Sêmih bû. Dihat ji Namî dixwest got Seyda belkê dikaribê darê çiquliyê dara ji me re hazir bike da em karibin koleşîna ava bikin. Di wî wextî de çê nedibû kes têkiliyê bi cihûa re bike, dîsa jî bavê min ji bo yê got wekheviya olî çê bibê, ji bo yê xelk Ew nakokiyê di neqeba ola de rabê, bavê min çiquliyê dara ji wara kom dikirin û dibirin koleşîn ser banî xanî xwe çêdikirin û geleka ji wara jî dihatin spasiya namî dikirin ji bo vî karê hanê. Belê mamoste spas bo bo ew ew axaftinê te û bo bo ew bîr û boçûnê te ku te ji me re ronî kir û te me bire 50 60 70 sal berê me me jiyanekî ku li wê hatiye jiyîn me bihîst gelek spas mala te ava tu her hebî İnşallah demek dawiyê de belê ez gelkî spasiya we dikim spasiya çerpel medya çarpel medya û spasiya kak Mîrza gelekî spasiya te dikim her wiha Têkiliya xwîşka evîndar Tekîn cara dî ji kêm navê nizanîbû ez gelkî spasiya dikim dubare te bîne û spasiya jiyan jî kê dikim ku me hevdû nas kir û ez gelkî kêfxweş im. Baş e mamoste. Ez serxweşiyê ji we re dixwazim û inşallah em karibin carna dîtir ji kê ku me hevdû bibîne em hê. Ji vir neqete em ê paşê hinek sohbet bikin. Û bi soz ez ê wê helbestê ji te re rêkim. Spas. Ne ji vir neçe em ê paşê dîsa niha di Stûdyo de em ê hev bibînin belkî li wê çayekî bi hev re vexwin. Ê de baş e. De baş e. Xweşiyê ji we re dixwazim her bijîn. Belê bînerên Çerpel Medya ev roj jî bernama me temam bû. Em hêvî dikin di bernameyekî din de pêşe rojê çarşema ku bê em ê dîsa bi hev re bin û daxwazekî me heye ji ji gelê me ji dostê me ji Kurdistaniyan ku di vî roj di van rojê hayên xirab de Di van rojê heye ku ku em bi xwe xwe dikujin, bira haya xwe ji xwe hebin, xwe ji vî şewba ku meriva dikuje, şewba xirab ku ku bi rojê sed 200 heb Kurdistaniyên hêja can pê dimirin, bira haya we ji we hebe, li xwe xwedî derkevin, li malbata xwe xwedî derkevin, li cînarê xwe û dostê xwe xwedî derkevin ku paşê em nebin qatilê dostê xwe, paşê em nebin qatilê birayê xwe, paşê em nebin qatilê zarokê xwe. Di mala xwe de rûnin heta ji bo we pêwîst nebe dernekevin derve, xwe biparêzin, xwe biparêzin, xwe biparêzin. Mala we ava spas.